Piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir sala 2011 an ta weke îro bi sedan ciwanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di leşkeriya rejîma Sûriyê de wenda, şehîd, teror bûne. Di çarçoveya guhertinên ku şoreşê derxistine holê ji sedemên cuda cuda wek redkirina biryarên fermandeyên leşkerî yên rejîmê bi kuştina sivîlan ango hewlên veqetandinê gelek ji wan ciwanan pêwendî li gel wan hata birîn û çarenivîsa wan nediyar e. Ciwanê Kurd yê bi navê Dijwar Hisên Osman, leşkeriya rejîma Sûriyê li parêzgeha Gundewarê Şama paytexta Sûriyê li Firqeya Dehan ya li devera Qetana sala 2014 an dikir. Ji roja heştê meha yazdehan ve pêwendiya malbata wî pê re hatiye birîn û ji wê demê ve tanha tu zanyarî li ser tune ne û çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî ku jêderekê ji malbata wî eşkere kir, Osman di heman rojê de di riya telîfonê de pêwendî li gel malbata xwe kiribû û ji wan re gotibû ku rejîmê berê wa daye şerê Tebqayê. Ew pêwendî bû dawîtirîn pêwendî ku malbata Dijwar dengê wî kir. Dijwar Hisên Osman ji gundê Bakirwanê ya ser bi navçeya Aliyan ve ye. Ji dayikbûyê sala 1990 ye. Malbata Dijwar di pêla penaberiyê ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bo Herêma Kurdistanê li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê niştecî bûye. Bi hezaran ciwanên Rojavayê Kurdistanê di salên borî de ji leşkeriya rejîma Sûriyê ya neçar û ji ber kiryarên wê dijî miletê Sûriyê reviyane û bi sedan ciwan wendane, malbatên wan dilê wan bi kul e, bi birîn e. Bi hêviya ku rojekê dengê zarokên xwe bikin, dil û can û çavên wan bendewar in.